Karê di vê kargeha pêşesazî ya Kobanî de ji bo wî baştir e ji jiyana li Ewropayê yê ku wî rojekê ji rojan xeyal dikir. Eliyê 15 salî biryar da ku ji Almanyayê vegere bajarê xwe Kobanî û zaroketiya xwe di nav malbat û hevalên xwe de bijî. مجرد رقمكم ودي ما ينتني نو في ما جامون لوج اين بوجوري مرودا يعني الحمد لله بوجوري مرونا تكر خوستي كوني هري وري بس ور تني بوتش ور جيمي هندر دو يعني غرفه دو نا كون بگارن ارنا حديقو كي مطعمو كي دار مرة كي نكون ورقد هندر دونا نولي حبسيونا بس فاكي امي حرن اني تي دورن دگارن. Cudahiya di adet û kevinşopî de û nekarîna tevlîbûna civaka nû bû sedem ku gelek kes û malbat vegerin Sûriyeyê. Ebû Ebdo Sedûn yek ji wan kesan e ku li gel zarokên xwe vegeriyane Kobanî. Ew dibêje ku wî hest kir ku zarokên wî ji ber qanûnên Ewropî dê winda bibin. Zaten herbi me ona nuli hev nore. Me bon zaten bedgo مدگو زاری من تربیه مد که بگرنه وانا جی دگو زاری وقت يعني وقتی قندی وقتی کل جمع وانا نه جمعنه یعنی هم zaten چونه مکتب هم چونه مکتب زمین هم نه باشون از بیاوی امری جور 13 کبه جور 13 سال کبه که ام كما عندنا انحراف دبي تقريبا امری خو 18 سال به ما تدخل کنیم زاری. Ev rewş di demekê de rû dide ku gelek hewl didin koçî Ewropayê bikin û jiyana xwe dixin metirsiyê de. Çalakvan dibêjin ku sedema koçkirinê lêgerîna jiyaneke baştir e, lê rastî cuda ye û kêm kes behsa rastiya jiyanê li Ewropayê dikin. Suretan dişînin, derê xweş dişînin, millet exra dikin bê ka werne vê derê, millet dişemitînin, yani millet germ dikin ku werne Ewropa yani. Hal bike tenê rê bazarê û derfeta dest wan dikeve. Ew derfetê ku rê bazarê dest wan dikeve li vê derê rê bazarê sebtê înê dest me dikeve, yani jî bi dest me dikeve. Yani bangîna min ji wan re heye ku her kesê ku berê xwe kê Ewropa de vî tiştî baş ber çavan re derbas bike û hînga xwe lê biqelîne herê yani. Ne ku her tişt wê derê hazir ke herê bi yekî dîn be. Li gorî kesên vegeriyane xewna koçkirina Ewropayê ne bihişta ku wan xeyal dikir. Ji ber ku ew bi kêşeyên çandî û civakî re rû bi rû ne. Biryara Elî û yên wekî wî ya ji bo vegera welatê xwe, daxwaza wan a aramî û diyarkirina nasnameya xwe tevî şert û mercên dijwar ên ji ber şer dijîn nîşan dide. Rıdvan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.